Wekî evro berî 31 salan di roja 14 Adara sala 1991ê bajarê Duhokê û dewrûberên wê serhildanên cemawerî ji bin destê rejêma Be'es hatine rizgarkirin. Daîrên emnî û bingehên serbaziyên rejêmê baregayên diyên Hizba Be'es êkêke keftine destê cemawerê serhildayî de. Kesekê beşdarbûyî Be'es li wan rojan diket û dibêjît, piştî gihiştina nama Mam Celal me dest bi serhildanê kir. Ez êk şabûm rîsaleka Mam Celalî gihande mala Brahîmê Elî, Brahîmê Elî Hecî Melû û min agedar kir ku ev rîsala Mam Celalî got padî were bom bixîne. Em çûne jor ve min rîsala Mam Celalî bû xwend gelek keyfa wî pê hat got em amade ne em hazir î. Ez hatime vê vê menteqeyê cîstanekê min cemaetên me dîtin menteqa Girêbasê. Min got halo ma deve ê gotî pêşmergê me me telîmatê te ku nêzîkî me bin da em pêk ve pirêkopêkî Da me dezgayê mîrî em zanî kî dê danîne ser kî dê kî dê dikê bîtin da starekan lê wisa ew nebû yani me zanî ji desta derket xelkek ê li hîviya çi bû hîviya wê dikê bû ku gulla êkê kîş divê gullê peqîntin da hemî hemî xelk rabî pişte ser da me dezgayê nîzama dirinde. Beşdarbûyên serhildanê behs li wê rojê dikin û dibêjin, bi bernameyekê dariştî bi serkirdayetiya Serok Mam Celal û Rewanşad Newşêrwan Mistefa plan hatiye danan û bi rêka êzgê Dengê Gelê Kurdistan hatîne agehdarkirin ji bo serhildanê. Piştî Dengê Gelê Kurdistan gazime kirî xwe nêzîkî bajêr bikin û xwe nêzîkî xelkê xwe bikin û Me namê Xwedê jê razî Mam Celal û serkirdayetî gihandine rêxistinê dêrîn şanê çekdarî çêkirin dest bi serhildanê kir. Şinî xelkekî zanî serhildan ya çawa ye ker xelkê dî kes bawer nedikir umêd nebû yanî ku serhildan dê dest pê ket an serhildan hema dê hebî. Ev xwe berî serhildanê birqeyek hat bo ji def cenabê Mam Celal yê bi rehmet bitin. Di wî wextî de nav mala Birahîm Elî de û cemaeta wî û desteka wî Me pêk ve awa xwe kir. Wextê me ew dî kirî wextê bîya ew seherî ku em dê dest pê keyî me dest pê kir. Ew lîka li asa li em navêrê û paşî piştîngê heta xwarê û pêşmerge pêşmerge me yanî çûne Cemaetê Birahîm Elî wê tê ketî çûne çiyay Rebî'ê çiyay jî xisîr kirîne xwarê û heta wê jî em çûn. Evro 31 sal ji serhildana bajarê Duhokê derbas bûn ku li wê rojê hejmareka pêşmergeyên qareman giyanê xwe kire qurbanî pêxemet azadiya evro em tê de dijîn. Metîn Mihemed, Badînan Mîdya, Duhok.